ji fetlê mara bist. Bejî û avê têne seyr robara bist, paye bilind e perwa serdara bist. Destê hinav û cergê dildara bist, çina rimbadên teter salara bist. Pir bi cewr e yan dihek an cengiz e, leşkerê Rûmê an ew dildiz e. Karê wê miştina xwîna qirmiz e, çengaleke dildir e xwînxwar e bist. Dil talib e li baxê îrem be mêvan, ji dest saqî bade nûşke ji lêvan. Dowra gesk e ji dara sing du sêvan, lê nahêle li kohê jor xeddar e bist. Zecr û hicran me jî dîtin bêjimar, ne dil û ne ensaf hebî wê ticar. Lê em şane bi mirina bi tîra yar, çarmix û hem kemend û sêdar e bist. Ev demek borî li emrê min tinê, gestime ez wê jana lêv û çenê. Nîçîr kirim aşka deşta xetenê, pereşîn û zozanê gebbar e bist. Bade da dil kafirê çil rojekî, bîn mirîd û mestê gulberojekî. Kir me cezbê mam fena dilsojekî, dil dilerizîne jê kehrebar e bist. Pêşkêş dikim tev kulîlkên erwexan, nazmîxane ew cinarê ebrowan. Spî kir wê ev cinîkê pir ciwan, dil qewsete ji rehmê bêpar e bist. Biskên miskî li ser dilî bîn wek bela, ser girê dan dil li wan bî mibtela. Ka werin sêra feqîr û hûn hela, îro dil têtal û têrar e bist. Li ser seran zêrîn taca keyxubar, dibe nebe kes ji ber nabe felat. Serkêşa derdê min ez ji ber dibat, ez neşim qebze kerim hevsar e bist. Peqrewan e yê tîra biskan ew kuşt, xweşin ji zilfan werin tîro xişt. Me hinavek heye ji cefayê mişt, arifê bêzar e lê çekdar e bist. Ser li min hejandin gulleyên dilruba, xistine qendîlê dilên biskên li ba. Dil xilas nabe ji zulm îro siba, her sibe halên ev e û xwînsar e bist. Ketin cengê tîr digorin ji newqe, min hebî canek di rê da kir tewqe. Ji qurbana Nebî Xelîl çi ferq e, têne bîne korekê bêar e bist. Min geddayê dikira quvya du çila, wek Seddamê kuştin dikir li Iraq. Cê dêla ez min ew dabêj bi telaq, jêr û nil xwar ji fetlê mar e bist. Jî dûrketin ezaba pir kelîjîm, şeva tarî ta sibê ponîjîm. Nema îdî ez dikarim werbijîm, piştî îro min tenê tekçar e bist. Mizgîn li we hat îmanê xemrevîn, di destê min de bilav bîn ew rengşevîn. Sekran kirin van bêhnên emberîn, ji îro pêda li ser dil hukûmdar e bist. Ji îro pêda li ser dil hukûmdar e bist.